Dema te xweş be quwet bi ji bo te. Kar û xebatên şaredariyê yê ku hatine kirin di nava vê salê de gelo li gorî daxwaza xelkên bajar bû têrêdkirênê yan jî hin kêmasî hebûn em dixwazin wê yekê ji te nas bikin mijarên ku herî zêde were nîqaşkirin plansaziya ku bê dayîn wê çi be di vê civînê de kerem bik. Dema te jî xweş be Aras bi rastî jî anha li bajarê Hesekê civîna salê ya Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê tê lidarxistin. Tê de tê nîqaşkirin kar û xebata ser asta salekê hatibû li bajarê Hesekê hatibû xebitandin. Şaredarî çi kar û xebat kiribû di aliyê riya de, di aliyê serfisehî de, di aliyê binesaziya bajar gelek kar û xebatên din jî ji bo gelê Hesekê hatibû kirin. Bi rastî jî em jî hertim bi şaredariyê re bûn. Kar û xebatê wan me dişopand. Çi projeyê ku dest pê dikir em jî bi wan re bûn. Çi rexneyê ku li ser wan jî dihate kirin me digihîştin wan. Gelek rexne ji bo aliyê paqijiyê hebû, gelek rexne ji bo aliyê riya hebûn. Ji ber ku binesaziya bajarê Hesekê bi rastî jî heqwa sal sererast nedihat kirin. Bi taybet navenda bajarê Hesekê dema dawiyê kete destê Rêveberiya Xweser û em kanin bêjin li wê derê 14 sala jî Riyê di hundirê navenda bajêr de nehatibû sererastkirin, bina erdê wê hemî em kanibêjin têk çûbû. Li aliyekî din jî kar û xebatê ku veguhezandina çopê ji bajarê Hesekê rojê 200 ton heta 300 ton çop ji bajarê Hesekê tê avêtin. Ev jî kar û xebateke pir mezin e û hêzek pir mezin ji aliyê şehredariyê tê xwestin. Li aliyekî din jî hinek proje şehredariya Hesekê li bajar Dest pê kiribû ji aliyê em bêjin bexça avakirina bexça bû ji ber ku bexçê bajarê Hesekê bi rastî jî ew jî têk çûne ji ber ku demê dawiyê em bêjin şeş salên dawiyê dewleta Tirkiya dagirker av li ser bajêr qut kiribû ev jî bû sedema ku ekolojiya bajarê Hesekê têk biçe ev bexçê ku li bajêr yan jî em dibên hedaîqê li bajêr hemê bi bandor bibin ji ber ku av peyda nabe kar û xebat jî ji bo wê hate kirin. Li aliyekî din jî proja li Hesekê hatibû diyarkirin berê demekê proja em bêjin ya miftî ku hatibû destpêkirin ji bo xweşikbûna bajêr lê ew proje em karin bêjin 50 sedî dawî bû lê rexne hebûn yan jî em bêjin ew muwasefatê ku hatibû dayîn ne mutabiq bû ji bo wê jî şaredariyê gavek di avêt ji bo proje berdewam bê ew kevirê ku hatibû dayîn rakirin û ji niv de ew ê anha ew şare sererast bikin. Ji bo em agahiya bêtir ser kar û xebatên şehredariyê di sala 2025 de çiqas kar hatibû kirin li vê derê Ebdella Ebû Ebdella Fadil El Ehmed hevserokê Feniyê ya şehredariya bajarê Hesekê bi me re ye. Em xêrhatina we bikin. Spas. Ji bo kar û xebatê we îro civîna we yê salane bû. Bi rastî jî kar û xebat em karin bêjin yanî em bên tetîle ji şehredariyê tune rojane kar û xebat heye. Rixmê wilo jî kêmasî ket karê we, rexne jî hebûn lê karê we berdewam bû. Kar û xebatê ku em bêjin di salekê de hatiye kirin li ser asta bajarê Hesekê, proje kîja gîhaştin dawiyê kîja jî hîna bi dawî nebûne. Di vê civînê de niha çi tê nîqaşkirin ji bo salekê ji karê şehredariyê? Li cem me em jî wek şaredarî kar û xebatê wê di sala 2025 projeyê me yê îstismarê 2025 bi dawî bûnê wek cem me meşrûekî projeyek serf sehî hebû li Mişêrfê bi dawî bû ew Mewadê fewhatê meterî teqdîm mewad me ew jî dan qismê beşê serfsehî ji bo çi fewhatê meterî hebin di bajar di wek muteferiq di taxa di wê pê li ser sekinîn bi dawî kirin. Li cem me projeyê riya wek xeta 2025 kemiya wê wek mecbûr ziftî zifit kemiya wê 19500 metr mukeab bû. Serê 95 96 bi dawî bûyê li cem dor teqrîben dor 500 metr mukeab li li taxa Miftî mayî wek projeyê îstismarî 2025 û li cem li Mimşêrfê jî ew jî teqrîben dor 500 heta 600 metro mayî. Yani teqrîben em karin bêjin bi dawî bûye û li yanî bil îdafe. Em behsa proja dikin, teva behsa proje ku teqrîben bi dawî bûye. Hinek proje jî nav destê we de hîna bi dawî nebûye. Hinek rexne hebû ji bo aliyê paqijiyê jî bi rastî jî ji ber ku navenda bajêr kete nav destê we de rojane 200 heta 300 ton çop ji bajêr dihat avêtin ew rexne hebûn. Piştî vê civînê yan jî ev civîn tê de tê nîqaşkirin, rexnedayîn jî tê de wê were dayîn. Ev gavana ew ê were derbaskirin ji bo sala nû ya karên xebatên şehredarî. Em jî wek şaredarî di wek em tev dizanin şaredarî saziyek xedemî yê çi şaştiyê ew kêmaniyê kem tê derbas bin ji me re dibin tecribe yanî em fêdê jê dikin wek di kar û xebat de li navenda bajar piştî rejîm derket û nava yanî navenda bajar û merkeza bajar ket destê me yanî li vir di wek coğrafya karê xedemî fire bû ji me re û li wê derê di navenda bajar de berê jê re gotin bi erebî murabba emnî ev çend sal kar nebûye karê xedemî jê re nehatiye teqdîmkirin ji ji Wek istibdal şebeka sirf sihî girkî kem bûyî em li haliyê wek bernameceyek bernamca me yê kar em ser sekinî hinek me istibdal kin hin jî berdewam karê me di bi nefsil weqt wek nahiya paqijkirinê ew jî li cem me em teban zehmetiya zehmetî me kişand piştî ew navend ket destê me. Û dimnê meşarî'ê wek em ê bêjin muwazene musteqil e, karê muwazene musteqil e cîradatê belediyê yanî dor 1000 11000 mitr muk'ab zift tenfîz bû ev e jervayî ba meşarî'ê îstismarî yê xeta 2025 wek termîma munesîfata û resîf û redîfa wek înara wek tef'îla li cem me hedaiqa yanî em wek ji îradatê belediyê jê dibê muwazene musteqil e yanî teqrîben ser 600 hezar mitr 600 hezar dolar E'malê ziftê hatî teqdîmkirin hatî pêk hatî jerbayê meşarî'ê îstîmarê 2025. Di vir de kar û xebat tên nîqaşkirin, kêmasî jî tê nîqaşkirin. Gelo hûn soz didin bajarê Hesekê ku dema pêş de xweştir bibe di aliyê paqijiyê de, di aliyê bexça de, di aliyê rêka de bi rastî jî yanî gelek gazin ji bo vî milî heye û ji bo projeyê we jî yanî pêşxistina bajêr bi rastî jî bajar Her diçe rewşa wê xerabtir dibe ji aliyê ekolojî em bêjin di aliyê yanî xîtayê wê nebatî ji aliyê û ji xwe em zanin av jî li bajêr tune ji ber ku dewleta Tirk av qut kiriye. Hûn sozê didin bajarê Hesekê xelkên bajarê Hesekê guhertin di nava bajar de were çêkirin? Em jî wek şaredarî em tev dizanin yanî bajarê Hesekê zehmetîkê dikişîne di nahiya avê ji milê avê av nîne. Em jî li vê derê di gor îmkaniyê me çi kêmaniyî heyî di karê me de em ê li ser bisekinin em wek soz didin milet. Em ê civaka me yî. Em ê teban li ser bisekinin ji bona ge em karnî wek di karê xwe de em pêş kevin û em gavnî baştir bavêjin. Serkeftin û spas ji bo te. Spas, saet xweş. Belê Aras, civîn anha heta anha jî berdewam e. Tê zanîn berê rojekê civîna salê ya şaredariya gel ya Sifeya ew jî girêdayî Hesekê hat lidarxistin. Ew ê ew ê şaredariya Mexrûm û şaredariya Tiwêna jî kar û xebatê wê salekê de were nîqaşkirin piştî çend roja. Di heman wextê de anha got civîna Hesekê tê lidarxistin li Til Temir jî civîna şaredariyê ji bo kar û xebatê salekê tê nirxandin. Bi rastî jî di aliyê xizmetwezarî de em behsa şaredariyê bikin kar û xebat tê kirin lê Nagê asta ku gelê Hesekê dixwaze çi di aliyê paqijiyê de be çi di aliyê bine sazî be yanî em bêjin serf sehrî û bi xwe kar û xebateke pir cuda lazim e di vê wextê de em ber bi zivistanê de diherin baran heye û baj kolanê Hesekê hemî jî em zanin rewşa wê çawa ye bi taybet navenda bajêr yanî kar û xebateke pir mezin ji bo wê hate kirin hêvî heye ji gelê Hesekê hêvî heye ku şaredarî bêtirî wilo Kar û xebat ji bo gelê Hesekê bike û bajar pêştir bikeve ji ber ku demê dawiyê bi rastî jî gelekî gazin û gilî ji gelê Hesekê ser şaredariya bajarê Hesekê hebû. Belê Aras. Silêman bi rastî jî yek ji şaredariyê ku barê wêna herî zêde mezin in ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê şaredariya bajarê Hesekê ye. Gelekî spas ji bo te û ji bo mêvanê te Silêman Tewîl û mawakî zindî ji bajarê Hesekê digel me tevlî bûn.